Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana îro hikayekî wisa xweşik ji we re bêjim ku dersekî muazzem tê de heye. Heqîqeten meriv bifikire ku ev hikaye çiqas rêyeke xweşik nîşanî meriv dide. Dibê di zemanê berê de gêncekî dizewice. Di mehfilan diqede, dibê wele ez ji xwe re herim xebatê, ez ê bixebitim va ez zewicî me, pîreka min çêbiye, efendimê xwe re bêjim wa pîreka min ana li ba mala bavê min e, ê bavê min diya min sax in. Meriv nizane çawa çêdibe ez ji xwe re hinkî mal milk top kim, qene be Ez werim, eger em tevî bavê min bin, eger em ayrî malkê çêkin bira parî dirûma me xweş be li dixe dibe ez herim xebatê. Tabi îro te dî meriv otobusê siwar dibe diçe tiyarê yaxud xelk ereba xwe diçin wê çaxê jî genellikle bi karwana re çûne bi tenê însan bi rêya da yanî mecbûrî nîbe neçiye çunkî xerab hebûne wan kuştine perê wan ji wan sendine mal milkê wan ji wan sendine îcar karwan bûne pir bûne. Xelkê newî bela xwe dewam bide. Îca viya digije karwanekî diçe memleketekê ji xwe re dişixule. Dibê de ez ê biharê herim malê, ez ê payîzê herim malê, ez ê zivistanê herim malê, ez ê îsal herim malê. Hikaye ye. Dibê li gorî hikayê, li gorî rîwayetê 18 sala dişixule. 18 sala dişixule dibê wela îndî bes e. Li gorî Perê wê çaxê 3000 perî wî çêbûye. Û dipirse ka memleketê wan de kîja karwan diçin, te dî mer dibê kîja otobûs diçe filan bajarê filan. Neyse karwana dibîne, dibê ez jî bigihîjime dibê lê çi ser çavar tu civê te piyê xwe tê filan bêvan. Digihîje karwan tên. Li pêşiyê cîkî bajarekî heye. Karwan dibê wela me herin vî bajarê em ê ji malê re ji zarokê xwe re mala xwe re hinkî tişt miş bikirin dibê ez jî herim ez jî herim vî bajarê ka çarşiyê mesela em ji xwe tiştekî bikirin. Diçin qaydê berê hineka nobedar hiştine li ber wan deva bar wan malê milka tabî wê çaxê jî şûrî mertalê wan bi wan re bûne ku hinkî xerab werin hinek jê jî çûne mejin pazarê ku tişta ji xwe re bikirin. Eger êd nobetçî jî kirîbin evana hatine jî êd neçûne. Ev jî diçe pazarê dibên em kî îşê qediya em al vira bûjne du ciyê xwe berî dikin. Ev ya diçe nere wa yek gazî dike dora wî jî însan pirin dibê hê hê gelî miletê dibê tiştekî min heye bîlgîkî min re ye ilmekî min re ye difiroşim bi 1000 perey. Kî 1000 pere bide ez ê bidime kî. Ev ya dibê heyra ez 18 sala ji xwelî me 3000 pere min top kiriye. Yanî 6 sala 1000 pere. Ez rabim îca vî 1000 pere bidim wî dibê ez nadim. Diçe tê ev ya gazî dike. Ji bi miraq. Dibê ez herim barê diçe diçe barê dibê ka ji min re bêje ez ê 1000 pere min te ev ya dibê na perê xwe pêşim bide. Hera dibê belkî nexweş be dibê na na pere bidê di ser bêjim. Neyse pere dijmere yek do 3000 pere diqede didêkê viya wî ji wan diqetîne a dibe wira ji bo deng neçe vana hêdîka devê xwe te ber guhê wî divê her tişt qedera Xweda ye. Ana divê ev bû divê divê Xwedê ji xwe ez zanim her tişt qedera Xweda ye. Bê qedera Xweda tişkî çêne wala divê perê te çû. Neyse. Dimîne 2000 î wî. Li pazarê digere vir da diçe wir da diçe dibe ez çi bikirim zarokê xwe re çi bikirim çawa bikim filan nere yek war bire gazî dike dibe wele ilmekî bi min re ye bilgîkî pir xweş min re ye ez difiroşim bi 1000 pere ye. Hêve dibe heyrem 1000 pere da wî ya boş bû. Ji min re got her tişt bi qedera Xweda ye. Çom zanbû viya dibe were ez nakirim. Ez ji xwe zarokê xwe re tişt mişta bikirim pere herim malê dibe diçe tê diçe tê miraqe. Meselekî me kurmancê dibê çi tê serê quling ji qoxîna wî ye mesela. Hay nêçîrvan jê tine viya dike waq waq wa te dê nêçîrvan wî dibîne berdê û dikuje tîne xwar. Diçe balê. Dibê ka ji min re bêje ez ê 1000 pere min te dibê na perê xwe pêşin bide. Hera dibê gava din yekê kir û dibê min dizanibû. Dibê wela tu perê xwe bidê ez ê bikim. Neyse perê xwe dijmêre dê ke ev ya wî derdixe a wira ji bo deng neçe vanê dinê. Devê xwe ji dixe guhê wî dibê bi meriv çi xweş be ew xweş e. Yew dibê Xwedê ji re ji xwe ez zanim dibê. Mesela tişt bi min xweş be ew xweş e, gomlek bi min xweş e ew xweş e yanî. Wala dê pere diçû. Min hezarî wî digare dinêre wa yek dise gayî dike dibe wala tişkî min re heye ez difiroşim. Hezar pereyî ev yê hezar perî maye ez bidim nedim bidim nedim miraq e. Werhasil çebalê dibe ka bije dibe na ka pereya bide min. Eyn weka ê dinê pere dide kî ev ya dibe dibe wira dibe ber guhê wî Divê ti carê ecele neke, bifikire yê qerar bide. Ecele qerar nede tê zerar bikî. Ana divê ev bû divê Xwedê dibê ji xwe viya zan dibê wala çi pere diçû. Bê pere dimîne. Pere qediya tê digice karwan. Digice karwan diçin li memleketekî nêrima însan top bûne. Ev diçin ba wan, ew karwan jî diçin ba wan wa xêr e, çi ye dibên wele ev der ciyê ava ku bajar jê de tê û bi xwedê ev ji kingê de ye av nayê. Çend heb însan jî çûne pêşiya ew weka ku me jî mixare ji wir tê çûne û sax nehatine û Ava bajar ev e, li cîkî pir dûr av heye, diçin tên bi roja diçin tên û xwedê em jî nişka gelo av hat nat em ê vî avê ne falan û padîşah jî ferman kiriye ku te kî here têkeve vira û sax derê tevî av jî ku were bibinê ka berê avê di mixare de li ba xistine çawa kirine divê ez ê 30,000 zêr bidime 30,000 zêr ez ê bidime. Vî însanê difikire dibe wele min sê heb bîlgiya kirî bi sê hezara eva bi Xwedê dibe her tişt bi qedera Xweda ye ji xwe û bi Xwedê dibe ez ê herim înşallah teala dibe ez ê kar bikim dibe. Dibe ez ê herim. Ku dibe ez ê herim evana dibin bisekine. Tê herî dibe e kesî ên dibe bi ser min xeber bidim padîşah. Padîşah got te eger yekê ku çû gere el wir bim. Çikî çend heb çûne nehatine. Gazî padîşah dikin eger zû dereng padîşah tê 30,000 zêr jî bi xwe padîşah tîne li wê derê sekine ev ya dikeve hundirê mixarê pêş de diçe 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 dinêr denkî tê yek gazîkê dibê vir da were vir da were bala xwe dikê pepûk rebin ku paşiya mixarê cîkê pir mezin bûye eger avê xira kiriye çawa kiriye tê dibên dêw wan însanê pir mezin wa yek li wê derê. Vê kewir. Yarî dinere ku way cenaze ne ev ya wan kuştiye mesela falan. Dinere wa qîskeka pir xweşik li vî alî ye û beqekî li vî alî ye. Vî dêwî ji vî însanî re dibêje divê ez ana sualekî ji te bikim ku tu cewaba xwe rast pê derxî ez te nakujim ku tu rast pê dernexî ez ê te ji weka vana bikujim. Ku tu rast pê derxî ez ê ji vê mixarê terk bikim ez ê ji virê herim û yê ava bajar jî herim. Berê ave min bidiviyar. Divê ka bêje şo şansî wî tune yanî ditirse jê filan. Divê ana ana bi te vê qîskê xweşke ya vê beqê xweşke. Kîja xweşke? Divê ka ji min re bêje ya qîjik pir xweşke li gorî hîkayê. Ev tam ku ê bêje wela qîzik xweşke ka beq çi ye? Tê bîra wî dibê bi meriv çi xweş be ew xweş e. Dibê bi Quran ev e. Dibê binê bi meriv çi xweş be ew xweş e. Îşê meriv ji xelqê neketiye. Mesela ana dibê vî cilî ser min e bi min ew xweş e. Dibê bi hevalên min nexweş e jî xema min nîne. Hevalê min ji xwe re cikî kiriye pê ew xweş e. Bi min xweş e nexweş e mêm nîne. Bi te kîjan xweş be ew xweş e. Dibê kêfa dêw pir tê. Kêfa dêw pir tê dibê te qezenc kir dibê ez te nakujim û de rabe dibê em derên em vê mexarê terk bikin. Berê avê jî bira werin li baxin bira ava memleket disa ji memleket re here. Radibin diçin dertê ewil mêrik dertê parî kûre ji ciyê wî. Milet ne milet û paça nere kola vê ve sax derket nere wa dêw derket wa qîzik derket beq jî li ser destê dêw e. Dêw bi wan re xeber da wan însanan re dibê min we teva da xatirê viya jî re pê de ava we ji we re îşê min ji ava we neketiye îşê min ji vê mixarê û filan vê ve neketiye ava cenazeyê ku min kuştiye li wê derê ne. Herin cenazeyê xwe jî bînin, binê wî der bîrê jî bîrê eger mala paqij bikin ji bo ava we jî xweş bibe, çend roj sebir bikin ava we xweş bibe hûn ê ava xwe bixwin. Evana dibê mesele çi ye filan dibên dev jî. Tabi milet kêfa wan pir tê, padişah jî kêfa wî tê, padişah 30,000 zêr dide vî însanî. Ev ya radike 30,000 zêrê xwe, xatira ji wan dixwaze, 3000 zêr bû 30,000 zêr. Digihîje karwan tê malê. Digihîje karwan tê malê, êdî nîv şevkî ye, tê ber derê mala xwe, dinêre wa pîreka wî xeber de, dengê pîreka xwe nas dike û dengê zilamkî tê. Eh dengê zilamayê tê, ev ya radike şûrê xwe derdixe û ma dibe bi hêrs ez ê li derî xim, ez ê wî zilamî bikujim, ez ê jina xwe jî bikujim dibe dime bê min vana ew kirine falan. Tê bîra wî ku mêrik 1000 pere jê send got ti carî ecele neke bifikire, hîn ke hê qerar bide. Way dibe min 1000 pere da ji wê bûne dibe wellahî dibe ez şûrê xwe dixim destê xwe dibira şûrê min destê min de be û dibe zê here min dir bipirsim viya kî ev çi mesele hê ka dibe ez ê ku ez bikujim ji xwe ez ê bikujim. Li derî dixe pîreka wî dibe ew kî ye ev ya dibe ez im. Pîreka wî dengê wî nas dike derî vedike û gazî dike dibe kurê min kurê min dibe çavê te ranî be bavê te hat dibe. Ev ya kurê mêrik e. Wextê ku mêrik çi ye me got ya zewicî bû di meh filan ketibû arê pîreka wî hamîle bûye ev ya pê nizam bûye. Weka îro em bêjin awa ultrason û filan û teknolojî tune ku bêjin nizam bûne. Kurê wî îndî demekê bûye 17 salî filan me got 18 sal berê çi ye bûye 17 salî 18 salî falan xort e mezin e dengê zilama jê tê. Tabî salmî jî bavê xwe dibe ew salmî jî hev dibin falan bêvan kêfa wan pir tê rûdinên. Zirar nekir ku bi hêrsê rabûna ku bi sebir nekirina ew ê çi bûna ew ê zerar bikirina. Ew ê kurê xwe jî bikuştina, ew ê jina xwe jî bikuştina, ew ê cîna re bikuştina yaw te çi kir ev ya kurê te bû malik ne mîrat ev kurê te bû ax û wax çare nîne. Îca gelî temaşevana em baş bifikirin em hê qerara bidin. Em baş bifikirin. Çi me xweş be goya çi me re xweş be ew xweş e. Em ji Hezretî Muhammed Mustafa hez kin. Em ji Xweda hez kin. Ji bûna ku ra mehşerê jî heşra me wan ra be başa ra be em ji însanê baş hez kin. Însanê baş. Ne mesele alim be, şêx be, cahil be, zana be, nezan be. Însanê baş baş. Dibe ya inne ekremekum indallahi etqakum. Teqwa. Îja kî kî his dike li wê dinyayê jî heşra bîra mesela îro ê ku tapmişî pûta dibin, tapmişî şeytan dibin, tapmişî wesaîre wesaîre yaxud li mêj nakin, rojî nakin, araqê naxwin li mehşerê jî heşra wan wê wan însana re be enê. Em ecele nekin, qedera Xwedê em ji bîr nekin û em ji Xwedayê xwe Hezretî Muhammed Mistefa hez dikin, ji Quranê Kerîm hez dikin, ji sahabiya hez dikin, em ji başa hez dikin. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam amantî Xweda bin.